Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan eşkere kir ku amadekariyên operasyoneke leşkerî dijî çekdarên bi ser PYD ve baskê PKK li Sûriyê bi dawî anîne û te kes kir ku Tirkiye naxwaze rûbirûyî wîlayetên yekgirtî yên Amerîka bibe, lê ew piştevaniya Amerîka ji terorê re li gor binavkirina wî paşguh nakin. Erdogan goçî ku ew ê xaka rojhilatîferatê ji rêxistinên terorîstî li gor pesna wî yên pirsgirêka lê deverê durîst dikin paqij bikin û baweriya wan bi wê yekê heye. Erdogan di berdewamiya ragihandina xwe de got ku amadekariyên wan li ser dirêjahiya sînorê Tirkiye bi Sûriyê re bi dawî hatine û ema je bi hevbeşiya wan ya stratejîk lê gel Amerîka kir ku herdu alî endamên hevpeymaniya NATOyê ne lê ew naxwazin rûbirûyî Amerîka bibin. Erdogan serbar kir ku ew nikarin piştevaniya Amerîka ji rêxistinên terorî re paşguh bikin. Lê deverekê ku jê nayê xwestin û piştevaniya wê ji PYD wate PKK re eşkere ye. Erdogan her wiha goçî ku wî ji Serokê Amerîka Donald Trump re gotiye ku Washington bi hezarên barhilgirên çek û ceblexaneyê ji çekdarên bi ser PYD ve şandine ku Tirkiye nikar wan çekan bikire lê Amerîka bê beramber digihîne dest rêxistinên terorîstî li gor pesna wî. Erdogan te kes jî kir ku ew bawer dike ku gavên ku wê Tirkiye li Bakur û Bakurê Rojhilatîferatê bavêje wê pişta wê rêxistinê ta astekî mezin bişkîne. Ev e ne cara yekê ye ku Erdogan û berpirsên rêveberiya wî gefapêkanîna operasyoneke leşkerî li deverên min bi cû rojhilatîferatê dikin ku eger pêk anî wê sîyemîn proseyên Tirkiye be li Sûriyê.